Wazê herim sê zarokê min in. Wazê herim belkî Tirkiye zarokê xwe bieyşim. Dev û çavê li vê dekê bûn. Birê goner got birê meîşet nema dibe ez ê herim Tirkî. Çû Tirkî ev heft salî Tirkî. Êdî ev du sal şixul nema. Got mama şixul nema ez nema diqedir vir. Ez ê ji xwe re herim Elmanya. Belkî wedekê yanî xweş bibînim zarokê xwe bieyşînim. Nema şixul çêdib. Ê min got lawkê min de her Xwedê bi te re be. Lawkê min çû giha yanî 50 mîtro derbas nekir û ew zarokê wî tev di avê de xerq bûn. Ew li pîreka wî û sê zarokê wî tê de xerq bûn çûn. Hin ji feqîrî û ji mecbûrî çû. Ne wilo ba neçû ga Eyşe çê li vir biba berî neda Tirkiyê û neçû Elmanya. Ji ber wilo çû. Navê Motfa. Wesfa Silêman. Zarok, zarok heşt. Bi pîrek û bi zilam. Ya bo neh zarokê min û bo sê pîrek in. Tu nas kir çawa cenazeyê min yanî jimara wan 12 ne 15 ne ez bi debeta nizanim ew teqrîbî giş 19 hebin yanî çar heb jê wan enqas bû çar pênc heb ji wan enqas bûne û êdî tu nas kir çawa jiyana xwe bêjê ji dest dane wefat kirine û li misteşfê ne li Ezmîrê ne tu nas kir çawa em nizanin wê bînin vê derê wê bidin wan li wê derê wê li wê dikê veşêrin em jî nema zanin. Navê te? Navê min Fewas Muhammed ji Amûdê.